ev xwediyê vê fotoya hanê apê min e welat Osê navê wî ko Diyar ciwanekî Kurd e ew jî wek hemû ciwanên Kurd bi PKK hat xapandin tevlî PKK bû jiyana xwe ji nav PKK de wenda kir şehîd kir ji bo doza serxwebûn û azadiya Kurdistanê navê wî û welat bû qurbana welatê xwe di vê rêya hanê de çû evî şehîdê hanê apê min e niha gelek xapoçî mapoçî tu kî yî te çi kiriye te nizanim çawa me di vê rêxistina hanê de wekî malbat yanî apê me Emer jî di nav de yanî xizmetên pir mezin ji vê rêxistina hanê kirine pîrka me apê me malbata me bi tevahî di nava vê rêxistina hanê de apoyê we serokê wê newewî dema diçû mala kalê me li ber vî fotoyê hanê wilo sekinî digot evî mêrxasê hanê kî ye ew hûn ji xwe re vî fotoyê hanê dibînin yanî ev kalê min e Selîmê Barinî ev kalê min evî mêrxasê hanê ez ji kum û kolozî fedî dikim ka herin fotoyê bav û kalê apo derxînin bê apo ji kî hînî kurdayetiyê bû ême ez vî mêrxasê hanê hînî kurdayetiyê bûm hoşeng bîyê berzanî şerefekî mezin ez bibim berzanî rûmetekî mezin e ez bibim berzanî û rêbaza berzanî ji ber ku em berî bibin apoçî hezar carî mixabin em berzanî bûn mala vî mêrxasê hanê Selîm li Dirbêsiyê naskirî bû got sala 1960-61 çi xizmet ji rêxistina partî kir em berî PKK Kurd bûn û piştî PKK jî em ê bimînin Kurd ka apo çibû bavî wî kalî wî ê ewil ê didwa hela ez cil û bergê wan bibînim ez kurdatiya wan bînim ev apo ji kî ji ewêj hînî kurdayetiyê bû ev kî wî hînî kurdayetiyê kiriye kala bav û kalê Cemîl Bayîk ez bibînim Seydî Firat bav û kalî wî ê ku rêklama Kemalizmê dikirin û digot Kurd tune devê xwe davêjin niha ey xanet KDP nizanim çi malbata berzanî ew Amed Dicle malbata wî Qorocî gundî wî Qorocî bi çendîn car gerîla bikuştin dane û jejmir hatine bul Barzanî KDP ê xanet nizanim çi goro eybî ji were eybî ji were hûn hatine dev davêjin kerameta malbatên welatparêz ku apo bifir perê esmana heft esmanê hefta nagêje pêlava kalê min apoyê wiha apo serokê wê newewî hûn hatine behsa çi dikin yanî di nava PKK de em xwedî rol û ket bûn di rexneya PKK de em xwedî rol û ket bûn di dema berzanî de jî em xwedî rol û ket bûn di nava hereketa siyasî bavê me berzanî bû kalê me berzanî bû malbata me berzanî bû ez niha wekî rêxistin ez ne PDK me ez rexne li PDK jî dikim ez rexne min çi qîs rexne li Kat Mesûd kiriye min bi PDK jî kiriye ez ê jî bikim lê neynoka berzaniya wekî malbat wekî eşîr bi apo û rêxistina apo ji vir û heya nizanim bavê wî koka wî ka giheyî tuneyê a hefta hûn hatine behsa çi dikin hûn hatine behsa çi dikin hûn hatine behsa Kurda û kurdewariyê dikin ne winin ê ku hûn werin me hînî kurdayetiyê bikin kurdayetî çi ye û ne çi ye rûmetekî pir mezin e ez berzanî bim lê mixabin ez nebe yanî wekî rêxistin wekî partî ez ne hevalê tu partiyê me ez ne endamê tu partiyê me ne bi xêr û ne bi ehla em bûn apoçî piştî me dev ji apoçiya berda me derî li partîtî me girt me got neteweya Kurd doza Kurd nasnameya Kurd ji hemû partiyan mestir e ji berzaniya jî mestir e ji apoçiya jî ji xwe hezar qetî mestir e bes van çîrokên erzan van gotinên erzan bikin xwîna ji bo Kurdistanê me da keda ji bo Kurdistanê me da
حتى روجا إيرا از رخنو همبريا من همبري رخصنا PKK ديسا جبو دوزا كردو كردستاني ما تشتكي تقزنجين نجمي تجمر هاتيه وكي كوش سروكي ورتي موديلا مانديلا لشما ونزانم چه نجب ج PKK جمر هاتي تشتكي ولو تنه اگر ولو بانا وی هروم الكردستاني بديتا از بچم كردستانا باكور از بچم كردستانا باشور از بچم كردستانا ارجنتين وكي دري شرف ورومتكي مزن جمر يعني يعني جوهي ودماكو من دكن ون هوشنك برزاني تشتكي عيبه يعني شرف ورومتكي مزن بدست وناكبه كونها السنجري دجمندنه لهمبري ذي بازا برزاني لهمبري كدو ديروكا مالباتا برزاني وبهدكي وند في حالي هاندنه ودفي حالي هاني بمينن جوار اف لايقي وي اف جهي وي مناسبة لنبا يعني بيجن چه ديروكا جحش وقروجي كوكي لهمبري پدكي ببيوجداني بآلاوه دجمن ancak جه خوی گلکی باش و گلکی هیجا دناوا دیروکا جحشیتی جاشیتی و قروجیتی دگره لو پیروز